Li Parîsê bûm di nav xewneke mirê de nehê çilê. Bazekî gewr bilind dibû li ser birca Eyfelê ber bi asîmanan ve difiriya. Keçeke por sor bû li ser baskan, kenek ber bi fîdanê ve davêt di nav biskên Leylayê de. Ev keça asî bû tif kiribû rûyê celladan li Amedê bi mezlûman re. Û ev keça asî bû dîsa mil dabû milê egîdan bi salan di çiyayê welatê min ê êsîr de li azadiyê digeriya. Û ez îroj dîsa li Parîsê bûm di nav mij û dûmanê de. Li Parîsê ji bedêla berfê ve lanet bûya ku ji asîmanan ve dibariya. Û ez li keça asî digeriyam da ku min azad bike ji bêhêviyên min. Ew hevalê hêviyê bû. Û ez li Parîsê di nav xem û fikaran de bûm. Li sikakên Parîsê bûm di nav kolanên şikêrbûyî de. Sê qernefîl bilind dibûn, yek sor bû hevalê rojê, yek kesk bû ji nav berfa nûr heqan da ketibû û yek jî zer bû ji bircên Amedê bilind bûbû. Li Parîsê bûm. Li Parîsê bûm, li Munzirê digeriyam di nav çemê Renê de, mîna masiyekî ji gola Birahîm Xelîl Bazdayî li xerîbiyê. Seyd Rizo bû ji asîmanan ve dihate xwarê. Li milekî wî Mezlûmê awirbaz û li milê dî Egîdê fermandar û ew jî li keça asî digeriyan da ku biparêzin. Lê dîsa dest dabûne hevdu birayên Lewitî li kolanên Parîsê. Barê wan qetlîam bû. Kemînek danîbûn li pêşiya azadiyê. Sînor nehiştibûn. Û dixwestin dojehekê biefirînin ji xem û xeyalan re. Qetil kiribûn qetil. Qetil kiribûn darkevokên qelaçên welatê min bi bêbextî. Û ez li Parîsê bûm, bi dilekî lerizî li xeyalên xwe yî hundabûyî digeriyam di nav stêrkên rijiyayî de. Oxir be gula Nûrhaqê. Oxir be kulîlka warê Şehîd Remzî li Amedê. Oxir be, oxir be şoreşgera porsor. Qîza Dêrsimê, gula Munzirê, torina Seyd Rizo. Oxir be kêlika şoreşê. Çengek ji kenê rojê bi xwe re bibe ji mezlûm re. Guleke şermok bide destê Egîd ji Qendîlê û bibêje Seyd Rizo destana torinên wî. Nameyekê bide Ehmedê Xanê û bibêje vaye me çêbû serok û rêber. Bila Bêrîtan û Zîlan keziyên we bihûnin li bin şewqa stêrkan li ser hewtê Kewserê. Oxir be.